Di demekî de ku li bajarê Kobanê pirsgirêka nebûna kar li aliyekî û xerabûna rewşa aborî li aliyekî. Ne tenê ev, ger tu hemwelatiyê vî bajarî bî an jî koçber bî, di salekê de mumkîn e ku tu 1200 dolar ji bo yek mal bidî heta 10,000 dolar. Ev pirsgirêka herî zêde bihabûna kirî li bajarê Kobanê derketiye holê. Ka em ê bi hev re derbasî nava gel bibin, ev pirsgirêka ku jiyan dikin bi we re parve bikin. Kêşeya bihabûna malan li Kobanê roj bi roj zêdetir dibe. Li kêleka vê derfeta karkirinê jî gelekî kêm e. Hejmareke mezin ji xelkê Kobanê ji ber vê di malên kirê de bi cih dibin. Gelek ji wan jî bê mal û milk in. Taybet di vê dema dawiyê de hejmareke koçberiyê li Kobanê pir zêde bûye. Herî dawî ji ber êrîşan xelkê Reqa, Tebqa, Eyn Îsa û koçberên kampa Girê Spî berê xwe dan bajarê Kobanê. Lê tevî ku koçber in jî gelek ji wan di dibistanan de bi cih bûn. Hejmareke mezin jî ji bêçareyê malên kirî bi nirxekî bilind girtin. Welatiyekî Kobanî ê bi navê Mehmûd Ebiko wiha dibêje, Ne kar heye û ne jî çareya pirsgirêka bihabûna malan heye. Û zirûfî vî miletî pir çetin bêye. Wellahî şixul nemoyî. Em xwe xwedî dikanê ne wî vê ne şixul kok bê sifir e. Yanî ku va rêveberî me na ku em dem jî bû yanî çikî qîmetê milet zanibin. Yanî wed'ê vî miletî ber çavan re derbas bikin. Ne tenê mal, ger tu bixwazî yek ode ango firoşgehekê kirî bikî li Kobanê, zêdetirî 1200 dolar tê xwestin. Di vê derbarê de terzîxaneyê ku 10 sal in li Kobanê karî terzîxaneyê dike, Mihemed wiha dibêje, Ez du karan bi hev re dikim û dîsa çareya kirê nabe. Û ji ber bihabûnê piştî 10 salan ji karê terzîxaneyê çavê min li girtina terzîxaneyê ye. Ev miletê me li Girê Spî hatî û ji Reqê hatî, ji Tebqayê, ji Dêrezorê. Vana kirî li Kobanê dest nakeve. Kirî li serî wana kirine du hezarê, hezar û heftsedî. Vana nikan têkevin, vana berê lac in bi xwe. Vana berî xwedayê mezûxanan e, niha here methefa bine, çadira bine tê de. Ne cî rûnişkandinê, cî xerabûnê ye. Erê, vê dikana min sal çûnî 550 bû, hî sal ji ber li ser min kirê 1400 dolar. Yani ez kê ji tu diblî dibla avê tê ser ez kê na biterkîn me bi xwe yek jî. Çi kor be qediya min bi xwe terikand. Ba'dî 10 sala ez kê bi xwe biterkîn me. Li gorî xelkê ku xwediyê malên kirê didin, dibînin ku pêwîstiya her malekê bi kirê heye û ew mal jî çiqas buha be mecbûr dimîne ku bigire. Ji bo wê xelk çav li rê ye ku cihên berpirs çareya vê yekê bibînin.